Digaveke nû de berevhewlên dîtina çareseriyekî siyasî ji bo Sûriyê tê de berjewendiya welatiyên Sûrî di plêyayekê de were berçavkirin, rawêjkara Almanî Angela Merkel seredana welatê Rûsyê kir û li bajarê Sûd jî li gel serokê Rûsyê Vladimir Putin civiyan. Di civînê de Merkel daxwaz ji Putin kir ku desthelata xwe li ser Esed û rejêma wî bikar bîne ta ku yasaya desteserkirina mal û milk û zeviyên penaberên Sûrî were rawestandin yan jê êdî newe bicîkirin ji ber ku ew yasa bandûra wê ya xirab li ser welatiyên Sûrî heye û mafê wan bin pê dikewt û dibe sedem ku welatiyên Sûriyên ku penaber bûne êdî li Sûriyê venegerin li gorî pesna Merkel. Di heman demî de Merkel dazanîn ku vekşandina welatê Amerîka ji rêkeftina atomiya Îranî wê bandûra wê li ser rewşa Sûriyê hebe. Her li ser rewşa Sûriyê Merkel banga durustkirina planeke hevbeş ji bo rewşa Sûriyê kir û got divê planek nû ji Sûrî re were danîn ta ku çareyek ji Sûrî re were dîtin. Ji aliyê xwe ve serokê Rûsyê Vladimir Putin ragihand ku her du aliyan krîza Sûriyê bi giştî gengeşekirine û ewan tekezî li ser çareseriya siyasî li Sûriyê di çarçoveya danûstandinên Cinêv û Asîtana de kirine. Di heman demî de tekezî li ser derbazkirina alîkariyên mirovî ji bo sivîlên Sûrî kirine. Putin di heman demî de ragihand ku divê Yekîtiya Ewropa bêhtir rola wê ji bo peydakirina ewlehiyê û dabînkirina alîkariyan ji bo Sûriyê bêdiyar kirin û serbar kir ku tevî ku hinek nakokiyên Almanya û Rûsya hene lêbelê danûstandin gelekî pêwîst û giring e.